تەلی نەخۆشیە پەنابەریە و دووربوونێ ژواڵێت جوانên Rojavayê Kurdistanê li her derê ku lêdmînin di behremendiyên xwe û destxistina serkeftinên dîrokî de berdewam in. Qehremanê Kurd Hesan Mustafa jî kurê gundewarê Dêrkê yek ji wan qehreman û stêrkan e ku navê xwe bi tîp û xelatên zêrîn tomar dike. Destskeftin li pey destskeftinê tomar dike û berê xwe dide qehremaniyên navdewletî lê tenê hin piştevanî jê re dive. Pêşmerge û lêstekvanê Kurdî Rojavayê Kurdistanê Hesan Mustafa Hesan lêstekvanê kickboxingê careke din qehremanî û serkeftineke hêja li ser asta Herêma Kurdistanê bidestxist. Li gor şopandina Rêbaz News di çarçoveya beşdariyê qehremaniya Herêma Kurdistanê û ya deverên Bakurê Iraqê de bi sîstema full kontak. A lêstekvanên pêşketî lêstekvanê kickboxingê ya Rojavayê Kurdistanê Hesan Mustafa Hesan pileya yekem di rikaberiya vê qehremaniyê de ku ji aliyekî tiya navendî a werzişa kickboxingê bi hemahengî li gel yekîtiya şaxê dihokê hata birêkxistinkirin li ser asta Herêma Kurdistanê bidestxist. Serkeftineka buha ji xew ji werzişvanên Rojavayê Kurdistanê û yaneya xwe yaneya dihokê re tomar kir. Di vê qehremaniyê de ku 5 Hezêrana 2021 bi dawî hat, 3 rojan berdewam kirbû. 16 yaneyan beşdarî kirbû, yaneya dihok cihê xwe serê rêzbendiyê de girt, wekû yekemê qehremaniyê hata ragihandin. Yaneya Newroz ya Slêmaniyê di rêza duwem de, yaneya Samara di rêza sisiyan de. Her wiha 5 lêstekvanên yaneya dihok karîn rêza yekem destxwe bînin. Di nav wan de Hesan Mustafa Hesan dikêşe ango wezna 91 kîloyê de di rêza yekê de derket. Sê lêstekvanên yaneya dihokê karîn rêza sisiyê de cihê xwe bigirin. Encamên qehremaniya yaneyên Kurdistan û deverên Bakurê Iraqê a pêşketiyan ya mêran û sabûn. Yaneya dihok a werzişî pileya yekem bi 36 xalan bidestxist. Yaneya Newroz a werzişî pileya duwem bi 26 xalan derket. Yaneya Samara pileya sisiyan bi 22 xalan biserket. Her wiha di vê qehremaniyê de 4 lêstekvanên yaneya dihok hatine hilbijartin ji bo hilbijartiyên Iraqê û baştirîn qehremana keç Aşna Salih jî hata hilbijartin di qehremaniya keçan de. Roja 25 berçileya 2020 jî lêstekvan û qehremanê Rojavayê Kurdistanê Hesan Mustafa Hesan bi navê yaneya xwe yaneya dihokê ya kickboxingê beşdarî qehremaniya kickboxingê de sîstema K1 ya yaneyên Iraqê kir ku tê de 20 yaneyên Herêma Kurdistanê û Iraqê beşdar bûn. Piştî rikaberiyeke bihêz di hemî maçan de pêşmerge û lêstekvan Hesan Mustafa pileya yekem û medalya zêrîn bidestxist û ev serkeftin bi navê xwe û navê pêşmerge û serkeftinên Rojava û Başûrê Kurdistanê û yaneya dihokê û gelê Kurd bi giştî tomar kir. Lêstekvan û qehremanê kickboxingê Hesan Mustafa Hesan ji dayîkbûyê 28 meha heştan sala 1996 gundê girkê Selma yê gundewarê Dêrkê ye. Ji sala 2013 ve di pêla penaberiyê de ji Rojavayê Kurdistanê berê xwe da kampa Dumîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê û lênişte cîbûye zewîj yew du zarokên wî jî hene. Hesan sala 2014 de tevlî pêşmergeyên leşkerê roj bûye û bi erkê xwe di beravanî û parastina xak û gelê Kurdistanê de li gel hevalên xwe yên pêşmerge radibe. Hestê wî yê Kurdînî, netewî û viyana pêşmerge û behweriyên wan hiştek û berê xwe bide werzişa kickboxingê. Hêviyên Hesan jî ew in ku ser asa navdewletî alaya Kurdistanê bilind ke û serkeftineke hêja bi dest bixe. Ji bo Rêbaz News, Elî Umar.